دخلت علينا قوات الاحتلال الإسرائيلي هێزên الساعة داگیرکەرên İsraîlê derdora saet yekê şevê avêtin ser mala me helbet bi awayekî tund li derî dan nêzik bû derî bişkê. Dema ketin hindişt, çek li rûyê min kirin û gotin destên xwe hilde û rûyê xwe bizivîne dîwar. Qiştre ketin hundirê malê, li odeyan geriyan. Zarokên min razayî bûn, sê zarokên min hene. Tivîn danîn ser serê wan û li rûyê wan kirin, ew hişyar kirin û birin odeyeke din û em hemû kom kirin. Li malê geriyan û li alavên wênekişandinê û dronê geriyan. Helbet drona min nîne, lê li min pirsîn piştre telefona min pişkinîn. Li komên nûçeyan geriyan û pirsîn, tu bi kê re û ji bo kîjan kenalê kar dikî? Helbet ez nûçegehanê kenalekê nas kirî me, Televîzyona Sûriyê. Ez ji sala 2012 ve li Quneyitrayê çalakvan im û baş têm naskirin. Ez vê ketina artêşê wekî peyamekî û bêdengkirina rojnamevanan dibînim. Binpêkirina axa Sûriyê heye û em vê yekê belge dikin û Îsraîl naxwaze em vê yekê belge bikin. Em ji rêxistinên mafên mirovan ên taybet bi parastina rojnamevanan daxwaz dikin ku li gel me bisekinin ji ber ku em her dem dibin metirsiyê de ne.